Закрытие Турции воздушного пространства для российских самолетов, следующих в Сирию. Girtina qada hawaya Tirkiye ji bo balafirên Rûsî ku diçin Sûriyê hem yên serbazî û hem jî yên sivîl pêngaveke nedostane ye ji aliyê Tirkiye ve. Heta pêngaveke dijminane ye. Bi vê pêngavê Tirkiye hewl dide li gorî derfetên xwe baregehên serbaziyên Rûsyayê yên li Hemêmim û Laskiyê dorpêç bike. Bêguman di van mercan de derfetên Rûsyayê hene ku bi ser İran û Iraqê re dehlîzekê ji xwe re veke û pêdawîstiyên teknîkî yên baregehên me li wê herêmê dabîn bike. Lê ev dehlîz rêya me dirêjtir dike û zehmettir dike. Bi giştî tevî hemû belênan ku Erdogan dabûn Rûsyayê, tevî dostaniya Erdogan li gel dewleta Rûsya û Serokê wê ku sala 2016 Erdogan ji mirinê rizgar kiribû, ev tevgera Tirkiye li hember Rûsyayê nemerdiye. Helwesta wê li hember Rûsyayê dijminane ye. General Rus Konstantin her wiha ji Rûdawê re dibêje ku Tirkiye dixwaze bandora xwe li ser Sûriyê zêdetir bike. Dibêje nedûre ku Tirkiye êrişî bingehên Rûsî yên li Sûriyê bike yan jî dikare bi hiceta şerê li dijî Kurdan beşekî din ji axa Sûriyê bixebin kontrola xwe dagir bike. Rûsya dibêje niha neçar e ku tedbîrên hişk tund li hemberî Tirkiye bistîne hem tedbîrên serbazî hem jî tedbîrên siyasî. Konstantin Sivkov dibêje Rûsya ji ber hikûmeta Sûriyê nikare ihtirafê bi Kurdistana Sûriyê bike lê dikare piştgiriya serwerî û serxwebûna Kurdistana Iraqê bike dikare li dijî Tirkiye piştgiriya Kurdên Tirkiye bike. Турция вполне может пойти на совсем недружественные действия. Di van mercan de hiç dûr nîne ku Tirkiye dest bi tevgereke nedostane bike, heta dikare êrişî bingehên Rûsyayê li Hemêmim û Laskiyê bike. Hewl bide karîgeriya xwe li Sûriye zêdetir bike. An ku dikare beşeke erdê Sûriye dagir bike. Dibin behaneya şerê dijî Kurdan de, Kurdên Sûrî de dikare hîn zêdetir erdê tê xebin kontrola xwe. Ji xwe Tirkiye vê gavê beşeke erdê Sûriye bi awayekî neyasayî kontrol dike. Dibin navê qaş û kemra û lehiyê li dijî Kurdên Sûriyê. Lewma jî di van mercan de Federasyona Rûsyayê neçar e ku li hemberî Tirkiye tedbîrên hişk bigire. Hem tedbîrên serbazî hem jî yên siyasî. Bi nêrîna min eger Rûsya danpêdana Kurdistana Sûriyê bike, ew be zerbeyek li dijî hikûmeta Sûriyê. An ku Rûsya pêngaveke wiha nabêje. Lê ew dikare bo nimûne piştgirî bide ku Kurdistana Iraqê serwerî û serxwebûna xwe bi dest bixe. Ev yek pir gengaz e. Her wiha Rûsya dikare piştgiriya Kurdên Tirkiye bike da ku Kurd li erdê Tirkiye bibin xwedî dewletek ser bixwe. Ev yek jî pir gengaz e. Şanderê taybetê neteweyên yekbûyî ji bo Sûriyê gêr pede